Belê temaşevanî hêja niha jî Mustafa Cuma endamê Polîtbûro Partî Demokratî Kurdistan Sûriya mêvanê min e dema te baş ba mamoste. Mamoste di destpêkê de rêkeftina Tirkiya û Rûsya ew jî ji ber hemahengiya leşkeriya bejayî. Tu çawa vê yekê dinirxîne mamoste? Bi rastî biryara Serok Trump yanî wez'ê mentiqeyê hinkî li bin guhê diqeliband. Yanî ez bawer im tu berjewendiyên Amerîka zêde nebû ku bi vê ecelebûnê bixwazin cêşê xwe bikişînin ji ber dewra Amerîka wek dewletekî bihêz di warê aborî û leşkerî yanî dewleta yekem e îro dinya de bê wê jî tu çareserî ji pirsên siyasî re jî nabe. Mero dibîne yanî wek xeltak siyasî ye çima wilo dibe yanî û ez li vir tekîd dikim yanî ne ji bo Kurda Amerîka hatibû û ne ji bo Kurdan yanî ku biryarê xwe bide yanî tesîr Kurdan be ya na helat ferehtir heye yanî yanî wed'ê Sûriyê wek ku Amerîka digot sê xalên sereke digot yek jî yanî têkçûna Daiş ya dudiyan Yanî hebûna Êran divê sînorek jê re bê danîn, Êran nema dikaribe yanî tesîra wê li wez'ê Sûrî û siyaseta musteqbelî hebe ya sisiyan çareseriyek siyasî yanî Daiş jî temamen têk neçûye yanî Emrîkî bikişên Daiş wê zûtir xurt bibe yanî Daiş îro Li Sûdanê xurt dibe, îro li Lîbya xurt dibe, li Cezayir xurt dibe, li Mexrib xurt dibe, yanî li Iraqê xurt dibe carekî dîn. Yanî DAIŞ her têk neçûye. Kişandina wan rê vedike bi rastî li ser gelek problemên ku nuh bi ser herêmê de were. Li vir yanî ew tiştê ku çêz bin navbênê Rûsan û Tirkan ez wilo bawer im wê Rûs temamen mecalê nedin Tirkan ji ber ne gor berjewendê Rûsa ye û ya rejîm e ku Tirk têkeve rojhilatê Ferat û heta bi nisbetî Munbic jî. Bi tiştê tê gotin îro bi nisbetî ino ceyşê rejîm ketî Munbic ne rast e, du êvarî jî me deng kirî li dervayî wê ne lê hatine nêzîkî wê yanî çend gava pêş ve hatine tiştekî dîn nîne lakin tê gotin gor min fêm kir do bi êvarî bi Kobanê re jî me deng kir. Xelkê ereb lê zêdetir dibe. Tê naskirin ev xelkê erebê ku niha li Kobanê mesela zêde dibe, xuya ye tektîkekî rejîm e ji bo ku zûtir ewna îstîlam bike, ji bo ku tesîra wan ser PYD'ê hebe. Yanî rengek ji kar pêk tê yanî nisbetî Munbic û Rojhilatî Ferat bi rastî ne cihê rehetiya mero ye. Ez bawer nakim niha ti rêkeftinê ku mecalê bidin Tirkiyê ji bo ku derbas be, ez bawer nakim niha heye. Lê ev mesele guftûgo dibe. Îro tu zanî xarciya Tirkî û leşkerê wan û parastina wan îro li Moskwa ne. Yanî ev mesele danûstandinê de û piştî çend rojekî din yanî wek min nas kir gerek Li Rûsya, Tirkiye û Îran û Rûsî carekê din li hev bicivin ji bo ku binêrin misteqbelê Sûriyê û tiştê ku çêbibin. Ez bawer im yanî hinkî wed'ekî li hevketî ye, tiştekî durist nîhaî çênebûye, hetanî hinek tefahumatên dî çêbibin. Li vir dewra Emrîkî carek dî ez bêjim gelek girîng e, gelo wê zû bikişe ya dereng, gelo yanî tiştên misteqbelî wê bihêle Emrîka dema xwe dirêj bike yanî ji bo kişandinê. Wek ku dibêje jî meselen ji Iraqê nakişe li Başûr nakişe yanî ez bawer im belkî bi nisbet Sûriyê jî mimkîn e hindikekî bikişîne hinekî dî jî bimînin yanî hinek leşkerê wan bimînin hinek îstîxbaratê wan pêgehê wan hene li alê Dêra Zorê li alê Kobanê li cîne gelek girîng in yanî bawer nakim bi vê ecelebûnê Emerîkî bikişên. Wextê nekişên jî hinek muadelat zû zû cihê xwe nagirin ne bi nisbetî Rûsan ne bi nisbetî Tirkan. Fa wez'ekî li ber danûstandinê hîn ka talê talê wê bikin çi yanî tefahumata bi nisbetî vî wez'î. Baş e mamoste, di dema niha ku Tirkiya û Rûsya li ser astê leşkeriya bejayî li hevdû bikin, yanî di wê demê de cihê PYD li kî derê dimîne mamoste? Cihê PYD namîne bi rastî heku wer bibe yanî wek ku tê gotin ino weka ku Emrîkî û Rûsî qebûl bikin Tirk derbas be ji xwe ji xwe wê Tirk derbas be. Yanî heta ku şer jî PYD karibe şer jî bike mehek û du du sisê wek ku Efrîn dîsa wê bikeve her wê têkeve destê we. Bes ez bawer nakim bige vê asta hanê. Ez dibêm li pêş PYD nemaye xeyrî teslîmê rejîm bike. Ez nabêjim rejîm ji Tirkiye baştir e ya Tirkî ji wî baştir e. Her du bi nisbetî me mafê me xwarine, her tiştek her du jî tişkî nadin. Û me tenê hebû heko ew komîta ji bo avakirina destûrekî nî ji bo Sûriya heko bi serî bûba û heko zû rûniştiba destûrekî nû hatiba danîn tê de mafê yanî xelkên Kurd û xeyrî Kurdan tê de bi cî bûba. Vaya baş bû, vaya jî hîn nebûye. Wextê nebûye rejîm yanî bi xurtbûna xwe, bi aloziya xwe tişkî nade. Yanî wextê xurt bibe ji xwe wê çiva bide xwe, wê nehêle distûrekî werga jî bi serî bibe bi rastî. Weda xetîr e, nexweş e bi rastî. PYD cî wê yanî PYD namre bilmunasebe ez ne wek xeyrî xwe dibêjim. Wê ew rejîm tevlê hev dibin. Her wê destê wan di qirka Kurda de be nehêlin kes ji Kurdên xwedan yanî projeyekî netewî dikaribe yanî bi xweşikayî karê xwe bike her wê nehêlin. Wê dîsa wina hebin. Lakin bi wicûda rejîm hetanî ku helek siyasî am ji wed'ê Sûrî re çêbibe wê çiqe peyda namînê. Baş e mamoste. Niha jî piştî vekişana hêzên Emerîkî ji Rojhilatê Çemê Firatê. Ev nêzîkbûna navbera Rûsya û Tirkiya de yanî berê krîza Sûriyê bi kî derê ve dide mamoste? Ez dibêm heko wek ku tê gotin, heko rêkeftinekî ji vî rengî navêna Tirkan û Rûsa de hebe, Ez bawer im wê qebûlkirina Emrîkî jî jê re hebe. Ez hîn wek şexsek ez ne bawer im wilo bûbe lê her ku bibe ez dibêm muqayede ye. Wê Idlib teslîmî rejîm bibe muqabilî ku Tirk derbasî Rojava bibin. Gelo yanî wez'ê tirkî ez dipirsim wez'ê tirkî yanî tehmûl dike mesafetekî dirêj ji Ferat hetanî alê Dêrîke gişî Turk derbas û wilo hema bi rehetî û bê mişkîle û ti tiştek nebe ne niha û ne musteqbel ez bawer nakim wê bercewendê tirka jî vî rengî hebin. Ez bê belkî tirk presê dike, dextê dike li ser yanî va danûstandinê ku heyî li ser siyaseta dewlî ku hinek şirûtê wê bîtir bêne meşandin. Ez bi wilo bawer im. Mamoste piştî Minbicî were çareserkirin wê çarenivîsa Rojhilatê Çemê Firatê wê çi be di wê demê de? Wê yanî her ji Kurda tê xwarin, her ku ji mewqifê siyasî Kurdî tê xwarin e, Kurd qaloztir dikevine, Kurd zeîftir dikevine bi rastî. Yanî her ku bi rastî yanî ez ez muqteni'im teb'an Emrîkiya jî wa xwest vê dema talê ino pêşmergeyê roj karibana çûbûna Rojava yekbûnek siyasî daxilî Kurdî pêk hatiba eva hucetê Tirkê nahîşt. Mixabin ev cemaet tiştekî qebûl nake û talê talê ku bibîne xeterek zêde heye wê ela ecel jî bihêle ku rejîm vegere va menatiqê Kurdî ji bo ku rê li pêş Tirka bigire. Di vir de wextê ku yanî leşkerê rejîm hebin gelo wê wê mumkîn be cardîn Tirk herbeke dide yanî rejîm bike dide Sûriyê bê mana yanî ez bawer nakim wî rengî bibe. Ez bi qenaetê min hîn enê hinek tefahumat jê re lazim in. Ev çend rojê were ku ew civatan li Mosko çêbibe wê rengê yanî wez'ê Rojava çêtir bê naskirin. Baş e. Mustafa Cuma, endamê Polîtbîroya Partî Demokratîk Kurdistan Sûriya, tu mêvanê me bûyî li gel hêla Skypî. Zor spas bo zanyariyên te.